Niha jî çalakvanê siyasî Birêz Mistefa Xilo mêvanê min e. Birêz Mistefa dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Ev e ne demeke dûr e tu ji Efrînê derketiye. Em dixwazin tu ji me re behsa rewşa Efrînê bi giştî û bi taybet ev komelgehên niştecîkirinê yan jî wekû mustewtenet têne binavkirin li ku derê têne avakirin li kîjan gundan? Îvar bi xêr, zor spas ji te re û ez pir kêfxweş im ev carî sifteh ser axê Kurdistanê ev bar derdikevim û şarke dikim. Mamoste meseleyê Efrîn yanî ne meseleyê Hirû ye û Dihû ye. Ez dixwazim wana bi kurtayî hinekî tarîxî ev bêjim. Ev berî her tiştekê îtîfaqiyek emnî mabînî her çar perçî dewletê dixasib ji Kurdistanê re heye. Hidûd bûş bikin li her hêlê hidûd û gî enzîma gî pî rabînin çi Tirk bê çi Iraq bê çi Kurd Sûriye bê çi Îran bê. Ji 50 de dest pê kirin 74 a nîzamê Esed 42 gund li Cezîrê mistewtenat çêkirin lê xeterî xeter ji ku de tê mamoste? Xeterî mezin tê ino hev siyase hev mistewtenat çêdibin bi siyasetek nerm bi siyasetel dibîn el-cezere ne el-asa. Yani bi şiaratin wetanî bi şiaratin Çawa bi siyasetek nerm tê avakirin birêz Mustafa? Ez ez ser bêjim çawa. Yani wextanî Cezîre 42 mistewtane çêkirin gotin ino ibara ino cotkarin ê Tebqa û ê Reqe Seddil Furat erdî wan biriye em ê dibin ji deverek Sûrî em dibin deverek Sûrî. Yani ne bi navî mistewtanat û ne bi navî ino ifraq el-hudûd û ne bi navî dijmintî ji Kurda re. Bin va siyasetî nerm va muxetatan meşandin. Em werin Efrîn. Li Efrîn 2018 siyasetek hişk û kûrtayî hate meşandin. Bi heys Efrîn gî vale bû. Sedî ê muxetat ê mumenhec 100% ji miletî Efrîn ji Efrîn tune bin û derkevin. Û ev muxetata meşandin bin enwanê El-Ğuta muqabil Efrîn. Hîn miletê me li Efrîn di Efrîn de hebûn, bajarê Efrîn de di gundên Efrîn xetî yekê xetî hudûdî Tirkmanê Himsê û Tirkmanê Hemê û Tirkmanê hemû deveran hanî kirin bilbilê û kirin wa xetî jê re dijin xetî macehî yekê. Merhelî didiyo piştî milet ji bajarê Efrîn derket li ewwel car di tarîxî herba de, di tarîxî mileta de, di tarîxî tevgera de miletek ji zarî di serî de derkefin heta ixtiyarî 90 salî. Yani ev jî ne bi feraxek derket. Milet hate tirsandin, milet îşandin, milet diayet çêbû cî re ino î di Efrîn de bimînê. Heger xurt bê ê were jercîkirin, heger keçik bê pîrek bê ê were ixtisabkirin. Bin va hemlê îlamî mezin de Efrîn hate boşkirin û Efrîn miletek din hate şûnê. Ti Tirkman û ti Ereb neman gî kirine Efrîn. Çiqas hejmara wan hejmara wan Ereban çiqas e birêz Mustafa? Mamoste hejmar ê muxetat û ê mumenhec esas gîb Ereb in. Lê bi rastî jî Yani tiştekî resmî heye, amarek, ihsayek resmî heye ber destê we. Ka hejmara Ereb û Tirkmanên ku hatine Efrînê resmî ê resmî 250,000 ji fetrî merhelî sifteh de hatin çêbûn û ew ededa mezin dibin. Mezin dibin hîn tên yanî û hîn tînin. Bes fikra esasî ez kê bêjim yanî berî meselî eded û berî meselî mistewtenet yanî xeter di ku de ye mamoste? Xeterî siyasetî ser Efrîn dimeşê di ku de ye? Bin şiarekî însaniyet û bin şiarekî wetenî tê meşandin. Yanî nabêjin em mistewtînan tînin, nabêjin ino em Kurda derdixînin, em Ereb tînin. Dibêjin no Efrîn bajarekî Sûrî ye û cizek ji welatê Sûriyê ye. Feîzen tiştekî tebîî heye yek ji Dêrê, yek ji Hema, yek ji Şam, yek ji Ğûta were Efrîn. Yanî bin dîsa jî ez bêjim bin siyasete teşwîş û teşwîh el mefhûm el wetenî. Nabêjin me Kurd derxistiye em şîna Ereba tînin, dibêjin na ev Erebana tînin ev na wetenê ji welatê Sûriyê ne yanî ji bajarekî derin bajarekî weke eno yanî emrekî tebîî ye lê xeter di vir de ye mamoste. Baş e. Li çend li çend gundan hatine avakirin ev mistewtanatên ku tu behs dikî? Mamoste ez merhelê sifteh 2018 Tu gundî Efrîn ne biçûk û ne mezin ji ji xitmê de bigir heya axirî reco heyanî ji bilbilê de bigir ji beybekê de bigir heya bilbilê ji bilbilê heya reco yanî tu gund ne biçûk û ne mezin neman ereb neketinî. Xeter di vir de yanî meselek ne bes mistewtenat bûn el muxetet el Ê yekê tenfîz bibo cûneseyd bû yenî ji mistetanat feretir bû û ji mistetanat xetirtir bû. Lê bi rastî jî miletî me û xwendevanên me û tevgerên me ê ser erdê sikinîne mewqifek bitûlî û mewqifek wetanî ser axê xwe sikinîn, kanîn ew mixeteta, kanîn ew merheleyê yekê Bihedmandina û bişehdandina û nehiştibina tepîz bibe. Mamoste Mustafa ji kerema xwe kemîrê hinekî ji ji rûyê xwe dûr xîne. Baş e. Piştî Baş e mamoste Mustafa tu ev du heyvin tu ji Efrînê derketiye. Rewş hejmara Kurdan tu dibêjî Plan mezintir bû ku yek Kurd jî li yek Kurd li Efrînê nemîne. Lê plan hate şikandin ji bi saya ev Kurdên ku li Efrînê mane, Kurdên ku vedigerin. Niha hejmara Kurdan li herêmê bi giştî, li navenda bajê, li navçe û gundan hejmar eger ji sedî çend maye li Efrînê? والله ارقام متفاوته كون انه احصائيات هن يعني سدي 20 حيا سدي چل و پنج تێ يعني احصائيات هن يعني كون احصائيات هن لتشتن هن مؤشرات هن مؤشرات هن مثلا قند المامازن هن ريج احترام جو قندنا يعني قندي خبر ندون Kefercîtê yek, Bedîno du du, dûr de berî gundî Hisê, gundî Kûse ji gundî Meydana, Bedîna yanî hebûn gundên hene teşebus kirin bi erdê xwe û ji erdê xwe derneketin û ew nisba pir xeyirandin yanî. Ev yek ê didê tecrüba ke miletî me mobeto. Tecrübak bi tûlî û tecrübak hene dibê em tarîx de werin nivîskirin û em ji xwe bîr nekin. 45 mal, şeş mah, heft meha li şar'a raketin, li mala raketin. Gotin em ji gundî xwe, ji malê xwe em dernakevin illa gundî me û malên me were boşkirin. Va mewqifê xwe bi tûlî heyanê hiştin îcbar kirin mewfidik ji Umma Muttehide were manî qedî wan hel bibe û fehlen jî kanîn malê xwe vegerandana. Dîsa jî ez bijîm rêz û îhtîram ji wek hesina re ê serê Efrîn û tarîx de tarîxekî gewr ê were nivîskarandin mewqifê wan û karê wan. Mamoste, xeter di ku de merhelî di diya aniha. Ew siyasî sifteh feşilî, niha siyasî din î di de tê tenfîzkirin di Efrîn de. Çi ye? Ev siyase ew jî xeterek mezin e. Dibêjin ino ev welatparêzena, ev Ceyş el Hur, ev welê ضد nizam sikinîne, Ceyş el Hur ku de herin? Eger mal bû, madem mal bû şine, Îzin çê dibê di malo kefin heya milet vedigerê. Lê xeter dibe derê kî nêlê milet vegerê. Edwarin mutebadel hene. Id mutederrirîn. Her çarin bi hev re mutefiq in û nêlibin milet vegerin. Çi PYD, çi nîzamê Sûrî, çi nîzamê Tirkî, çi fesaîl museleh bi edwanên mutebadel her cure yek dibê ras herbe nêlê milet vegerê û milet çetin dikin rê pêşî vegerandinî milet. Hiro ji me tê xwestin mamoste. Belê çi tê xwestin dawîn pirsyar. Hiro ji me tê xwestin berê em meselê xeterî misiltanat em bêjin dibê milet vegerin û dibê em vegerin. Em li hêv hevdî neskinin. Xwendevan li hêvî herekê Kurdî neskine, hereke li hêvî milet neskine, milet li hêvî herekê neskine. Yek çenekê stiyekî. Dibê her kes dewrî xwe robê. Xwendevan dewrî xwe re bin, şefaf dewrî xwe re bin, xebatkar û welatparêz dewrî xwe re bin. Miletê me dewrî xwe re bin. Her kes di alî xwe de vegerin welatê xwe û vegerin gundê xwe. Hiro xeterê mezin sifteh çadir çêkirin mamoste. Hiro ew çadirina gî dibin gundin munezem, gundin muxedem. Gundên Bunye Tehtiyê ji we re mutewefir in bi hemû aliyan, bin şiaratên însanî, lilesef şedîd, û bin şiaratên dînî, hir û munezematên îslamî, bin şiaratên dînî, însanî in wella em alîkarî dikin, milet ji sermê zivistanê em derdixînin, em ji we re mala xwe ne çêdikin, lê hesab nakin in li ser hesabê miletekî din. Belê. Çê divê ev nuqta pir muhim be divê xwendevanên me, divê xebatkarên me, divê herekê me kurdî li ser biskinin û bêlê bikin ji alemê re. Belê. Ino ev mistewtana çê dibin ser hesabê miletê me kurd. Kerem ke mamoste. Gelek spas ji bo mamoste Mistefa Xilo çalakvanê siyasî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.